Eh belê ew kiça wêneyê wê yan jî wêneyê wê bûye keverê ew ê berbijêrkirina piştevanên yana Zaxo di nava peycê fermiyê FIFAyê de. Ev kiça 11 salî ev kiça cane nîpêr ne wisa nîpêr. Belê. Nîpêr kengî biye wêne çawa bî ka me behsê wê rojê bike. Xwedê roja cîhanê ya labîka bî ya zaroka ez û ez û mama xwe çûn. Ha vêca min jî labîka xwe bir min gel xwe îna. Ev labîke bî her. Belê. Ev te bir bî te gel xwe îna. Belê. Ew tasîrê bû te girtî ev labîke bî dest te de. Belê. Ew kîj roj bî, çawa bî, ka me behsê wê rojê bike. Roja cîhanê ya zaroka bî vêca gotbî hîn hemî labîka bî hîn dê avên sahê de min jî ya xwe gel xwe bir bî. Te jî ya xwe gel xwe bir bî. Belê. Te wênê xwe kengî dît wextî belav kirî? Kê got te wênê te belav bîye? Şe ha Afrika min dît saet de ha kurê me to min got were duê te hatî TikTokê de hatî xwarê. Ê wextî te dît te çi kê çi te Ez key xweş bîm. Tu hez kê cumhurê Zaxo bibitî yê êkem ser alemê? Ere ez herdem ez herdem çûm pêş labî Zaxo ve herdem Zaxo dibit ya êkê. Te hemî labo çê? Tu gel kê çê be lebê? Gel mama xwe. Tu çend hej Zaxo dikê? Zaxo ya gel nik min. Zaxo kezî nîne piştî wê. Belê. Baştirîn yarîzanê Zaxo bû te kîşke? Labê Zaxo. Ê. Tu hej kê dikê gelek? Emcedî. Emcedî. Baş e nîpêl wextî tasîrê xwe te dîtî bû min bêje kê nîşa te kê te çawa dît? Min TikTokî de dît. Ê piştîngê çend keyfa te hat? Ez gelek keyfxweş bîm risma xwe TikTokî de dît. Baş e gelek spas bo te. Dayika Nîpêlê ez bêjim yani bû wekî surprizekê nebî keyfxweşiyekê. Keyfa min gelekê hatiye elhamdulillah Xwedê ji te razî bit. İnşallah yana Zaxo her bi ser ketî bit inşallah ez niha Xwedê. Xwedê hindî biye le'b ew ê xwe dîn kirî gotê ez ê çim mamê dibir. Waza hez Zaxo dikit. Erê Xwedê hez Zaxo dikit erê Xwedê. Nûke ji berdewam min çi dibe le'b? Gelek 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 gelek. Keyfa me hind pê tê. Xwedê wextê we derketî taswîrê wê giriyê min hat. Erê Xwedê ji keyfa da. Erê wala. Nûke tu çi hestê dikî? Wala elhamdulillah emir dirêj bin înşallah înşallah her serkeftî bin înşallah. Tu ji wekî wesa hez Zaxo dikî? Belê yana Zaxo bi serkeft ez xwe Zaxoyî me. Înşallah her û her Zaxo bi serketî bin. Baş e gelek spas bo. Erê Xwedê ji te razî be. Nêzik dike. Wextî te taswîrê kiça xwe dîtî li peycekê cîhanî yê FIFA yanî Îhtîmala di wê rojê de pizareha werzişvanê di alemiyê bi nav û deng li wê rê amade bin. Wêneyekî çete dê beşek bite ji wan kesên ku yan jî wan dîmenên di nava wê hola mezin de bên dîtinê. Tu wekû bavê wê te çi heye? Xwedê dinya wek têra min nake, tenê kêfê min dê. Ez her hez dikim yê tosa min her hebin di cîhanê dinyayê de serkeftina yana Zaxo taybetî di Kurdistanê de. Hemî dema serketin bû yana Zaxo û daxwaza te tifaleka wekî vê nîpêl berwarî emrê wê 11 salî vê evî dekê soala me pê evî pê kirdî û derketî vê evî de Facebookê de em sipasê hemî jê dikîn û inşallah serkeftî bin. Baş e gelek sipas bide. Nîpêl tu sava çendê? Sava Pêncê. Tu bû medresê ji baso zîrek î? Ne. Zîrek be bila. Bila. Baş e gelek spas dikim. Eh, belê bo yekem car e yanî mêjûyan ji dîroka Iraqê de ya neka Iraqê di nava peycê fermiyê FIFAyê de bêtin belavkirinê ku wekû baştirîn piştevanên cîhanî bên berbijêrkirinê. Zaxo jî di nav van berbijêra de Zaxo çaverêy deng û herdîsan dengdana xelkî ye bi rêka ku ew lînkê hatî belavkirinê ji wan ve ji bo hindê ku piştevanên wan e wekû êkem bên hilbijartinê li ser astê cîhanê.